Edlayî wera xûşk û birayê min. Çi ye tobekirin? Ez ê niha xeber dim behsa tobekirinê. Behsa wê tobekirinê kîjan wekî deftera pîroz me re eyan dike, me re wekî em tobe kin. Issa jî pê re ez ê behsa tobekirinê xeber dim, şirove bikim gudarvanê me re. Kîjan wekî niha gudarî wê me bike, kîjan jî wê paşê bibê behsa tobekirinê. Ez ê niha ji deftera pîroz we re bixwînim. Yohanayê Nixumdar çi got? Meta, serê sisiya rêza yekê heta rêza sisiya. Wan rojan de Yohanayê Nixumdar rabû Nava beriya Cihûstanê de danasîn kir û got, Ji gunekariyê vegerin, çimkî paşatiya ezmana nêzîk bûye. Yohana ew bû bona kîjanî Îşaya pêxember gotibû, Dengê beriyê de dike gazî, riya Xudan hazir bikin û ciyê warê Xudan rastdûz bikin. Çi ye tobekirin û çi cureyî gotî tobekin? Pirsekî gelek baş e xwişk û birayê min. Tobekirin ew e, wekî bende rêkî ve diçûn riya xwe biguhêrin. Te emrê xwe derbas dikir tu diçûyî pê zanebûna xwe. Lê kengê Xadê gazî meriya dike, merî riya xwe diguhêre berva Xadê. Her meriyê bê Xadê û bê bahar diçin berva xiraviyê. Lê dîsa Xadê gazî meriya dike û kengê merî berê xwe diguhêre berva Xadê. Naçe wê rêva, kîjan rêva diçin bende berva xiraviyê. Behsa xeberê, çemek dikişe serê çiyê ve pê ber jêr û te dikişîne jêr û jêrê xiravî heye. Lê Xadê gazî te dike divêje neçe jêrê. Jêrê xiravî heye. Tu nanêrî çetinayê, dizivirî bilind divî jorê, berva Xadê. Xadê te xilas dike ij xiraviyê. Lê xwestina me ew e wekî hûn gotinê vê meselê bînin ber çavê xwe. Ser gotinê vê meselê duşimîşvin. Niha hûn dizanin çi ye tobekirin. Hûn gere emrê xwe biguhêrin, pê xwestina Xwedê bikin. Xwestina Xwedê ew e wekî bende dûr bimîne ji guna. Berî tobekirinê te emrê xwe derbas dikir pê zanebûna xwe. Lê pey tobekirinê re Îsa Mesîh qebûl dikî Xay û Xudan. Pey re emrê xwe derbas dikî pê giliyê Îsa Mesîh. Nek tu pê dilê xwe dikî pê xwestina xwe. Niha wekî te îdî tobe kiriye, xayê te Îsa Mesîh ye. Berî tiştek kirinê, tu duşimîş divî gelo eva pê dilê Îsa Mesîh ye yan na. Tu dibêy xeberê Xadê. Tu pê xeberê Xadê diçî. Îdî wekî tu nava civînê de yî. Tu dewa dikî îdî, tu zanî kîjan e xwestina Xwedê. Meriyê tobekirî ew merî ne, kîjan wekî xebera Xwedê ij xwestina xwe bilind datîne. Na jî pê xwestina dilê xwe, ay dijî pê xwestina Xwedê. Tobekirin meriya dike zara Xwedê, cimeta Xwedê, tîne binê siya Xwedê û binê perê Xwedê. Meriyê tobekirî derbas dibin paşatiya ronkaya Îsa Mesî. Çi cureyî deftera pîroz dibêje, Xwedê me xilas kir Ij paşatiya cin û cî gehastî kir nava paşatiya ronkaya Îsa Mesî. Bimînin xêr û xaşiyê de xwişk û birayê min, dawa Îsa Mesî ser we ve.